Dema we xweş be guhdar û bînerên radyoya Bûyer FM. Ez Zibêr Zênal im, ez ê her roja çarşemê di rêya bernameya Pendê re bibim mêvanê we. Pend weke navê xwe wê xurû û pendên kurmancî bin, helbet li gel şiroveya wan û dever û herêmên wan penda. Ez bi hêvî me ev bername bi dilê we be, careke din dem baş û em dest bi penda bikin. Penda yekem. Zik û pişt jê re tune ye. Zik û pişt jê re tune ye. Çima? Keysbaz e. Ne yê baweriyê ye. Qulopazî ye. Yeke din. Zikê xwe kire def. Filankeso yan filankesê zikê xwe kire def. Wateya wê xwar. Zikê xwe werimand. Kire weke defê. Yeke din. Zikê birçî xwedî jê re çî. Dibêjin zikê birçî xwedî jê re çî. Wateya wê hinek dibêjin xweda jê re çî. Kesê birçî kesî nas nake. Ev e yasa jiyanê. Kesê birçî Kesê xizan meriv ji dor direvin û yê têr xwediyê wî pir in. Yeke din, zikê dê bîstan e. Dibêjin zikê dê bîstan e. Wateya wê, baş jê dertên, pîs jê dertên, reş tê de hene, Gewr jî tê de hene. Yeke din. Zik ji xwediyê xwe fihêt nake. Dibêjin zik ji xwediyê xwe fihêt nake. Wateya wê zik birçî be ji kesî fihêt nake. Yeke din. Dibê zik têr be wê dunya bi xêr be. Dema zik têr be wê dunya bi xêr be. Wateya wê bêguman rewşa aborî ya xweş, aştî jî pê re ye. Yeke din. Zikê birçî şer pê re nabe. Zikê birçî şer pê re nabe. Çima? Yê birçî pir mêrxas e. Ew dibê her ez mirî me, çima ez ê bitirsim? Zikê wî ew kuşt. Dibêjin filankeso zikê wî ew kuşt. Çima? Gelek dixwar. Xwe ji xwarinê nediparast. Heta ku xwe li ser kir. Yeke din. Zik neêşe dev nabêje. Dibêjin dema zik neêşe dev nabêje. Wateya wê dev zimanê zik e. Ew dixwaze, ew daxwazên wî dibêje. Dev daxwazê zik dibêje. Em ê herin weşana zindî bêçina me ji me re hatine. Maşallah pir in. Cîhan Xelîl êvar baş. Cîhan, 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 spas, spas Cîhan. Firyal Şêx, mesa el xêr. Ebdulhemîd Mer'î, gurzek gul ji me rişandine, spas, spas. Cerdî Firyal Şêx, mesa el xêr, mesa el nûr. Cîhan Xelîl gelek nav danîne dibê her bijî mamoste serkeftin. Spas ji we re û em ê cardî vegerin pendên xwe. Dibê zikê xwe diçêrîne. Filankeso zikê xwe diçêrîne. Çilo? Bêkar e. Bêrûmet e. Rûşûştî ye. Diçe mêvandarî bi mehan dimîne. Yeke din. Zikê min jê tije ye. Filankeso yan filankesê zikê min jê tije ye. Çilo? Kîna wî ketiye zikê min. Ez aciz kirime. Heger ez lê rast bêm, ez ê wî pîs bikim. Pendeke din. Zik êşê min e. Filankeso zik êşê min e. Wateya wê, li min dipirse. Hewdarê min e. Xêra min dixwaze. Yeke din. Zilam firotî ye. Ji yekî re dibêjin filankeso firotî ye. Çilo? Hayê wî ji bavê felekê tune ye. Bê tirs dijî. Yanî dibê ho karî ye û ho dîtî ye. Yeke din. Zilamê çê li ser navê xwe tê. Dibêjin zilamê çê li ser navê xwe tê. Çilo? Ev dema dabaşa yekî di civatê de tê zimên û ew ji nişka ve dikeve hundir. Hemû yê li civatê vê peyvê dibêjin. Pendeke din. Zimanê wî jê dirêjtir e. Dibêjin filankeso zimanê wî jê dirêjtir e. Wateya wê qure ye. Ji aş û bajar dipeyive. Pirbêj e. Ziman dirêj e. Yeke din. Zimanê wî bela serê wî ye. Dibê filankeso yan filankesê zimanê wî yan zimanê wê bela serê wî ye yan bela serê wê ye. Wateya wê weke wê zimano leqo serî teqo. Zimandirêjî xwedî dikuje. Yê ku karibe bi zimanê xwe, wê karibe bi dinyayê. Pendeke din. Zimanê şêrîn pîvazê dike hinguf. Dibêjin zimanê şêrîn pîvazê dike hinguf. Wateya wê, di vê jiyanê de yê zarxweş û şêrîn bi serketî ye. Daîmen dibê êgi xwediyê êgi bazirgan bi, divê zimanê wî xweş bi. Pendeke din. Zimanê wî şahidê wî ye. Filankeso zimanê wî şahidê wî ye. Wateya wê zimanê wî şeetî, guneh li xwe rast kir. Yan weke ya ku dibêje Teryarovî şahidê wî ye. Em ê cardî vegerin weşana zindî û bêçina me ji me re hatine. Elaeddîn Başo gurzek gul ji me re şandî spas mamosta Elaeddîn. Cîhan Îbrahîm dibê mesa el xêr spas êvar baş. Şêrîn il mera welaşî ew jî gulek şandî spas spas. Cardî Cîhan Xelîl spas mamoste Cîhan. Ednan Xelef êvar baş. Pirtûka te gelek xweş e. Spas spas. Spas bi xêr hatî êvar baş. Spas ji we re em ê cardî vegerin pendên xwe. Zimanê wî çort e yan zivir e? Zimanê filan kes çort e yan zivir e? Wateya wê peyvên çewt û bêrê jê dertên. Yeke din. Ziman ji goşt e lê pola dibire. Dibêjin ziman erê ji goşt e lê kare pola bibire. Wateya wê zimanê zanyaran dikare her tiştê nebûyî bike. Yeke din. Zimanê wî bi jehr e. Filankeso zimanê wî bi jehr e. Çima? Zimanê gelacan jehrê berdide nav kesan. Wilo wî. Yeke din. Zimanê wî di ber de jê kir. Filankeso zimanê wî di ber de jê kir. Kengî wilo dibêjin? Nehişt bipeyive. Gotina wî birî. Yeke din. Zimantûj e. Filankeso zimantûj e. Wateya wê desthilat e. Jê re yexme ye. Dikare her tiştî bêje. Yeke din. Zimanê wî berdayî ye. Filankeso zimanê wî berdayî ye. Wateya wê çi tê ber devê wî dibêje. Yeke din. Zimanê wî ji ser xwe gerand. Filankeso ji ma zimanê wî ji ser xwe gerand. Çilo? Ew haj kir. Ew bertîl kir. Ji bo nema behsa wî bike. Yeke din. Zimanê xwe lê dirêj kir. Filankeso zimanê xwe lê dirêj kir. Çilo? Siqêf û dijûn jê re gotin. Yanî siqêf. Geft lê xwarin. Zirt. Yeke din. Zimanê xwe tûj kir. Filankeso yan filankesê zimanê xwe tûj kir. Çilo? Xwe amade kir ku bipeyive. Yeke din. Ziman yan derman e yan jehra Silêman e. Dibêjin ziman yan derman e yan jehra Silêman e. Wateya wê ev rast e. Ziman gelek êş û cireyan çareser dike. Û dikare jehrê berde nav milet. Ji bo hev bikujin. Bi hev biarin. Yeke din. Zimano leqo serî teqo. Zimano leqo serî teqo. Wateya wê, ziman serê xwediyê xwe dişkîne. Em ê cardî vegerin weşana zindî. Cîhan Xelîl spas mamoste li ser van pendên xweş tu her hebî serkeftin. Spas. Keko Sadiq. Êvar baş hevalê hêja silav û rêz. Serkeftin dixwazim. Silavek germ. Spas spas. Berzanî Fêsel Ebû Mesûd. Mesa el xêr li nas teyîbe. Spas ji we re û em ê cardî vegerin pendên xwe. Dibê zimanê min pê re weşiya. Filankeso zimanê min pê re weşiya. Kengî em wilo dibêjin. Hinga min şîret lê kir. Min gelekî li ber da, ez pê re westiyam. Yeke din. Zingînî ji ber guhê min hat. Dibêjin zingînî ji ber guhê min hat. Kengî? Çaxa zingîn ji ber guh tê, hevalek çê li merov dike. Ya merov dibêje yek ser me dipeyive. Yeke din. Ziravê çûkekî di nava wî de tune ye. Filankeso ziravê çûkekî di nava wî de tune ye. Wateya wê tirsonek e, bizdok e. Yeke din. Zirav dirêsê. Filankeso zirav dirêsê. Wateya wê roj bi roj kêm dike. Jar dibe. Goştê wî dibeşive yanî dihile. Yeke din. Ziravê wî qetiya. Filankeso yan filankesê ziravê wî yan ziravê wê qetiya. Kengî em ji wan re wilo dibêjin. Dema dibê pir tirsiya. Veciniqî. Yeke din. Zirbav û jinbav ez nebihîzim herdu nav. Zirbav û jinbav ez nebihîzim herdu nav. Çima me roj wa aciz. Bi rastî herdu nav nexweş in. Ji ber ku min dîtiye. Yeke din. Zirna wî şikand. Filankeso zirna wî şikand. Kengî wilo jêr dibêjin. Ew bêdeng kir. Nema hişt gotin yan girî jê derkeve. Zor gêzera radike. Dibêjin zor gêzera radike. Wilo ye. Wateya wê zor û xurtî xweş e. Belê gelek caran zor pêwîst e. Vê pendê em gihan dawiya pendên xwe. Heya heftiyeke din û xelekeke din hûn bimînin di xêr û xweşiyê de û berî em xatir bixwazin em gelkî spasiya guhdar û bîneran dikin û spasiya hevkarê xwe mamoste Şêrîn û Heyv dikin û bi xatirê we.